Ev pêla koçberiyê ber bi dewletên Ewropayê ve hejmarek mezin ji zarok, jin, mêr û kal li xwe girtin. Ji gelek welatên Rojhilata Navîn û bi taybet ji Sûriye ku di nav de hejmarek mezin ji xelkê Rojavayê Kurdistanê hebûn. Nojîn temen 16 salî ye û bi xwe xelka bajarê Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê ye. Nojîn kêm endam e ji dayikbûnê ve. Lê ew ê jiyana xwe kir di metirsiyê de û derbasî Tirkiye bû. Nojîn di riya temaşekirina filîman re fêrî zimanê Îngilîzî bûye û dibêje rast e rê dirêj e lê dibe ew berdewam bike. You should fight to get what you want in this world. So. Dibe tu rikberî û berevaniyê bike ji bo ku tu bigihe armancên xwe. Belê ev geştek e ji bo dabînkirina jiyaneke baştir. Ez li gelek rêyan geram wek ku tirên û belemê ji bo ku ez bigihim vê derê. I just enjoyed it. Nûjînê dayik û bavê xwe li Kobanî hiştine û li jiyaneke baştir ji wê jiyana ku li Kobanî hiştiye digere. At any minute. Em ditirsin ku em rojekî çavê xwe vekin û yek ji malbata me hatibe kuştin. Em li Kobanê di filmeke tirsonek de ne. Em tim ji mirinê ditirsin. Nûjîn wekû her kesekê xwedî xewneke mezin e û ew bi cesareta xwe divê ku ji cîhanê re bide xuyakirin ku ew dikare xewna xwe bi cî bike. Ez gelekî bîriya dayika xwe dikim. Xewna min ew e ku ez bibim pêşevaneke asmanî. Min divê ez ji hemû wan re bidim xuyakirin ku xewn cîbecî dibin. Just you're talking about her like she lives at the end of the street and I want to prove to anyone that dreams can really come true. Nûjîn niha Kroatya derbas dike ji bo bigehe birayê xwe li Almanyayê. Ev riya ku niha Nûjîn û xwişka xwe tê de diçin gelek tê de derbas bûne. Belkî rê ne yek e lê armanc her yek e, ew jî dabînkirina jiyaneke xweştir.